زۆرجاران قوتابیên kolîj û peymangiyên ragihandinê gazindeyan ji van beşan dikin ku nikarîne rojnamavanan berhem bînin. Yek ji qutabiyên bajarê Duhok jî kêmiya mamostayên pispor û nebûna buwarê praktîkî û kelûpelên pêdiviyên rojnamegeriyê di nava van beşan da berêgiriyên serekî dibînin. Nivîskarek jî dibêjîtin rojnamevanên herî baş ew in yên ku di nava van beşan da nexandî û bûyne kesanên şareza di buwarê ragihandinê de. نبونا مامۆستایên pispor û nebû dezgehên ragihandinê hin derfetê nan dene qutabî dema derçin ku kar bikin di wan dezgeha da. Nebûna kelûpelên pêdivî wek stûdyo wek kamîra di zanku peymangeha da ev jî dibîte بۆیە چەندی زڤریتەوە ku şarezaya praktîkî dev qutabî peyda nebî. Gelek giring gel zankoyê me kulîj û peymangê hebin bi rojnamevaniyê. Bes min semînara xwe jî da behs kir. Rojnamevanê herî navdarê dinyayê ew niyet ku neçûne kulîja rojnamevaniyê. Lê xwe pêş da birîne. Ji bo vê jî pêgihandina rojnamevanekî praktîk da gelek giring e. Ev kulîje şernîne hemî bibine rojnamevan. Yek ji mamostayên zanîngehê û taybetmend di buwarê ragihandinê da jî dibêjîtin nebûna sîstemekê baş û heza qutabiyan û nebûna pêdiviyên praktîkî di nava kolîj û peymangeyan da neşiyayîne weke pêdivî qutabî şareza bikin di buwarê ragihandinê de. ئێستا لە هەوڵی ئەوەدان کە ستۆدیۆی تایبەت بە بەشی دیزاین ڕۆژنامانی و تایبەت بە ستۆدیۆی بۆ بواری رادیۆ و بواری تەلەڤیزیۆنیش بکرێتەوە. ئەم هەموو هۆکارانە بەسەر یەکەوە بوونەتە هۆی ئەوەی کە ڕۆژنامە نێمە نەتوانین ڕۆژنامە نووسێک کە ئەوەی داخوازیمان لێ هەیە و بتوانێت لە بواری کردداری و پراکتیکیا لە میدیایە کات بکە بۆ بەرزکردنەوەی ئاستی پرۆفشناڵی و ئەکادمی و زانستی میدیای کوردی نەمان. تەنها لە هەرێما کوردستانê çendîn peymange û kolîjên taybet yên buwarê ragihandinê hene û bi sedan qutabî li van beşan derçûyne. Parêzgeha Duhok jî çendîn qutabiyên van beşan berhem înayne. Lê qutabî dibêjin weke pêdivî neşiyayîne van qutabiyan pê bigehînin û bikene rojnamevan. Abdusamat Rêkanî, NRT, Duhok.